Wê sibe hevpeyvîneke taybet bi cigerê Wezîrê Parastina Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Sîpan Hemo ji hêla Ajansa ANHA'yê ve were weşandin. Di hevdîtinê de dê behsa çareserkirina dosyaya dîlgirtiyan, şehîdan, baragehên Amerîka, herêmê Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî û sazomaniya leşkerî were kirin. Bi sifeta we ve girêdayî gelek pirs û nakokî di serê milet de derdikeve. Di. Ji wan alîkar ne, ez jî ê berpirsyarê eniyê Rojhilat im. Ev eniyê Rojhilat sê parêzgah digire nava xwe de. Qewetê li vir belav bibin, kîja firqe bin, kîja tugay bin. Di însicamê de pirsgirêk jiyan dike, yanî wek ku tê xwestin. Ev endegre Giha kîja merhelê? Rastî gidî jî heye, hêzê me bi xwe ji vê zêdetir bû. Nehatî pêşiya we wek wezaret yanî mijarekî bi vî rengî? Yanî mijar em bi taybet mijarên hemû pirsgirêkên nava Sûriyê heye nîqaş dikine. Gotin yanî li aliyê Efrînê tugayekî Kurd wê li wir bê avakirin yan jî tugayekî ji gelê Efrînê wê bê avakirin. Yanî axaftinên wilo hebûn. Ev çi mesele ye? Hêzê artêşa Sûriyê ê li vê herêmê jî firqa me ye û ew. Hîn jî esîr hatibûn. Evana wê rewşa wana çi be?